Li min got vê dê Xwedê zane Elîf û Henîra vê dê Elîf Xatûn û Henîfe Xatûn bi kêleka hevketiyê. Ama vê dê wele yekî rot bala Xwedê berê xwe da çadira ser Mehmed Axayê Mûso çûyê. Li tu bala Xwedê rûnê li kêleka îro vê dê li pişta pêşiya wê rûnê li pişta wî ye. Heta reca jê kire wir hasil el hasil kelam tu bala Xwedê vê sibê reca wan qebûl nekiriye car dib ser Qasimê bira da hatiyê. Ama vê dê Qasimî ca Zerîfê jî bi kêleka wan xistî yek li saxê û yek li solî yek li pêşiya wî rûniştiye. Hersa vê dê reca îro vê dê jê kir reca kir tu bala Xwedê reca wî qebûl nekiriye her sê bi ser Qasimê bira da hatiye. Ez bala xwe dimê vê sibê zir Mehmed îro vê dê Qasimê bira jî bi kêleka wan ketiye. Îro vê dê yek çû vêk çû kêleka çepê yek li pişt wî Qasim henya xwe da henya wî yê. Got lazir Mihemed ketim bextê te bextê rebê li joriyê lava her sê pîrekê te jî bala Xwedê bi eyniyê la wele min xwe dikir sol û da dida îro vê dê dida bernigê wan eyniyê la tu bala Xwedê 14 salê te çûyê wellehî me hîn rê koza wan nediyê law dergîsiya te ji min xwestiye niza vê dê nêvî reş îro guliyê wê reş û nêvî sibî ew perê te dayî bi navê Xwedê perê te li ciyê. La ya xelkê gal gal malgal ji ter gotiye tu bala Xwedê vê sibê ku bi nav qesema na îro vê dê xelkê peyvin ji ter gotiye ya bê navê Qasimê birê te û pîrekê te pevri derketiye law avay vê dê Xwedê zanê li ber şûrê te sekinî serê Qasimê birê te zêrî loy lo hay loy lo hay lo hay loy lo hay lo hay loy lo hay lo hay loy lo Ağay mı tu haydi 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 filan Divê gava vê galgala wergotiye carê ji carê rebê li joriyê wê gavê bû li carê Zir Mihemed bû derziyê qûrî ji Zir Mehmed Axayê Mûso hatiye li tu bala xwelê gola kekê min bi hedê û hedekê bi tenê rebê li joriyê de îro vede di de îro vede îdî da îro îfada te tu heqliyê Heqê mektûbkê tune û min bişanda dêrke cihê mazî li hundirê îro 14 sala li hundirê bajarê Stenbûlê min berdî de dikir eskeriyê. Heqê îro vedê Silûsê tune wez û kole Mehmûd Bata îro vedê Xwedê zanibe dêrka cihê mazî. Ez û yendê qerê kurê kerê vedê Yezîdiyê biraziyê Şero li hundirê bajarê Stenbûlê bû başevar û hemşeriyê. Şeş salê me qediya sala hefta me dest avêt bi şeş û bêşa lîstiyê. Li tu bala Xwedê vêdê tiştê min ji wir got temam vê sibê wî jî jêr gotiye. Em nika îro vê dê xwedê zan dirêj bikin bi eyniyê. Hema gava giro min kum paşka wî girt min got îro cî meskin û asas û muquhê te ji kuyê min dî îro vê dê li min vegeriya got de min sed carî bi min de min axayê çiye Şengalê biraziyê şero vê sibê xwedê cendê qerê ez bi xwe min talanê min tê gola xatûnyê gola qitranyê gola bilanyê girê kaşowa çewligê devê çeme ez kilê çavê her sê herem û xatûnê te min kero min got ez îro vê dê şerê we Sulmana bavê we zêde me ez deqî îro vê dê şeş gule li qarşî te min loy loy hay loy loy hay loy loy hay loy hay loy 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 hay loy hay loy loy ağay mı tuye haydi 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 mecrulum ya Li min jî got demi secarî bi min demi tu bala xwe lê kekê Qasim Axa dêrga çê mazî ez bi xwe me ez kir lê çavê xezara şero Ezîza ber dilê te me her sê nava hîn nivînê her sê gevokê têrike wez tobe me heya kes te talanê te nîn ji gola xatûnye ji gola blanye ji girê kaşor wa çewligê devê çe me tu here heft salê dinê wel pê te me leke ko gava vê galgala wergotiyê destê min û jevdû qetiya vê sibê heywî berê xwe da malê û çûyê min li ber dîn di heft sala li hundirê bajarê Stenbûlê piştî wê re kir eskeriyê. Li berê çel li hundirê bajarê Stenbûlê xebitî bi humariyê va kole Mahmûdî Şadê min eyniyê. Me heft qurşûnî va jî li hundirê bêlikê deyndar derketiyê di bala xwe yê me bi zorekê ji xwe çadirek û çaydan û çend xeda keriyê. Ava vê dêyro bala xwe yê ji bo xatirê vê peyvê ez nahatim hundirê dêrikê peyvê min sedinê civata kertê hesiniyê. Ava vê dê em îfada xwe goka û îfada birê çî loy loy ay loy loy haydi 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 ağay mı tuye haydi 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 mezrulum kalem Dibe ama Kasım her sê pîrekşan got seglêwî û Hemdanê ecele got anha ji mer zîn bikûbîn. Kole Mahmûd got sê qesema navê Xwedê ez ê ji bî. Dibêje efendimê xwe bêje bozê ji wî jî zîn kirin. Û her sê berê xwe da kurenê çiyayê Şengalê tu li ku. Kuranê çiya Şengayê li ku qonaxê kelan yek danî selawa navê Nebî Muhammed anî û berê xwe da holê û paşê xwe da felekê. Dibê ez efendimê xwe bêjê gerîna defek da holekê li wan tesel bûyî ama nizal kîja mintîqî yê ji wan vinexuyayî. Xezala qîze şero jî dergîsiya yendo yê. Ji zemanê yendo ji eskerî hatî uqbîsê el îme Allah muhfiz na ketî qelbê şero û şero nadê feqet hema îsal weke tewatîlkê ketî qelbê şero got bavo meha av gola bimîn wê genî bibe Xwedê wekîlê te bi ew kî ez ê dergîsiya wî bidimê û ji efendimê xwe bêjê kur. Dibê evaya bala xwe dayê veketin hersê Qasim tî bû. Qasim tî bû Qasim zer Mehmedê Mûso û Kole Mehmûd pê neesan di binya kere berşêr bû bala xwe dê konekî mezinî vegirtî yê berê xwe da devê kon lênê keçikek li muqabilî wî hat xizmetkar mere nebike nebixwe xizmetkar li bejn û balayê biner ya Rebî te çiqas temîz û xweşik çêkiriye ama Dibê got mêvanê delal tu bi xêr û selamet hat. Tê derbas bi tê rûni, tê peya bi tê bisekinî. Got na wele ez ne derbas dibim, ne rûdinim, ne peya dibim, ne disekinim. Yalnız tu firika vê birayê xwe de. Dibê keçikê çû tasik avanî. Qasim li keçikê nirî, keçikê jî hema zûka rûyê xwe jê guherî. Dême Qasim gohî keçikê bi tasê girçî, wê jî got qey Qasim bi tasê girçî min berda. Werhasil kelam tas di nav lepê her dua di bi ser qelpûzê zînê hespê stû hespê diket xwarê. Tas ket ber nigê hespê û keçikê raşt tasê şûn divegeriye Qasim felîke li stû hespa xwe xist. Heya keçik car tasa avyanî ew zilam ne li cî. Zir Mihemed û Kole Mehmûd rabû got Qasim tu bi ku çûbû got law hal meseleyê me ji vê derê heta vê derê. Hîla got hela êdî em jî herin bê durum çawa ye law. Divê keçikê bala xwe dê heya niha siyarek bû îja bû sisya. Keçikê li ber birî wan hat got hûn bi xêr û selamet hat ya mêvanê dawe got xêra Xwedê li we bi xwe te bi Xwedê ji te razî be. Keçikê got hûn rûdinin, hûn derbas dibin, hûn sekinin, hûn peya dibin. Zir Mihemed got eger bi misaada te be zê em ê peya bin. Êh! Ciyê wan xweş kirin, çek û silahan avêtin mexzenê, hespê wan avêtin tewlê û ji efendimê xwe bê ciyê wan li hêla wan bê çêkirin û rûniştin. Ê sayîn muhterem erqedaş, anha mered cemaetikê bipeyivî însan li tîpa mered nere. Wextak di piştî nanê wan re, xwarina wan re û peyva wan re keçik hat, got ka derdê we çi ye, hûn ji ku tê, hûn di ku de re. Hingî wer huba wê şêrîn bû zir Mehmedê Mûso lê nerî û wer kir peyva wî zêde bê. Ji wî serê zemanê gi Rustum Paşa li bajarê Anqerê rabû qeflakî, postakî, îlerîgelana efendî rakêr û heya vê tarîxê tene tene, yawaş yawaş, hêdî hêdî încîtmeden ji ji wê keşkêr got. Ûja ku wele sona wê ev e em hatine ser yendo. Hûn ê yendo bikujin guherî. Ê guhera ê min mil eslê we pirsî, mil dûro me we pirsî, dînê we min pirsî. Ka hûn nabê qîza delal me mazûbana me tu kî yî? Got xwa min le tu kî yî? Zir Mihemed dixwazî kî digîre peyva ez zêde bi. Guher jî xezala qîza şero me, dergîsiya yendo min, yendo pismamê min e, ev def û dahola min û wî ye hindik as bi çix yanî hindik mayîkî ki em yanî min bîne bizewicin. Îca feqet ez nedixem heta wedê min hûn yên do bikujin. Wo Zir Mihemed got em misilman in ji ummeta Muhammed in. Sê zilamên şeş piyê me heş heş piyekî me qasî 18 zilamê şerqiyan in. Xezalê kêfa jî qasî Zir Mihemedê Mûsa jêr hat. Xezalê pîrek hinkî bi naz û tîz in. Xezalê jêr got ha axa goyê got madekî dînê wozînkî heqê û me vî dînê nepaqij vî dînê batil girtiyê û vî dînê kok û temelê wî tune me girtiyê. Ez riya kê ber we xim û re hûn qurtarmîş bû hûn yendo biku ji dilê xwe rehet biku hûnê min jî bib ser dînê xwe bi xwe bibin. Zir Mihemed ada Xwedê li ba Rebbê jor anî heger re Xwedê Teala bêerê em ê te jî bi xwe bibin. Got wellehîn ez qîza şero me heft birê min û bavê me heye peylewan in. Bela xwe salê di hewta dide eger hewta û têwa zev nekin li belengazê misilmana dixin. Îcarê belkî êvarî werin wexta hat Kîja ji we biçûk be, bi serê ez pê wî bigirin. Ê bi ser we wî yê biçûk de cixarê bipêçin, ew kesê qozê we kî yê tu yê, tu jî qehwê bidi wan. Çimkî ew hûn ma mezûban ew ma mêvan. Feqet wexta di şîvê de birînê ji bavê min bê qet wa li ber diherje. Wê bê wer şîvê bixwe bê tu bextê şerê êzîdî dide me em ê bê tu nade. Wexta bavê min bext bi we di xweşorta û yendo walî di belkî feqet wexta xweşorta û yendo nedibû wê qesema navê hûn her têrî hatime cevê jî xelasbûna we dest. Ha wer gohin bela Xwedê gemîne haspa hatin. Êveye hat go. Viya Kole Mahmud cixare bi serê hespê wan girt û Qasim cixare û qehwe cixare da wan. Zir Mihemed qehwe da wan sel selayê tevil dal eslê ev dû nepirsîn. Êvarî şîve wan hatin. Ke kerim ki şîvê Zir Mihemed got şîvê naxwe. Bû birîna şer û çir û naxwe. Got bextê şerê Êzîdî bin me. Qolay qolay bextê şerê Êzîdî nedayê qardeşim. Çir û nax û filan û bêvan û otî wesayre. Got ya bextê şerê Êzîdî ji we re hûn çer bikin vî mintîqî hûn serbest in. Got li sibê tê xwe ji orta me û yên do bi alî. Ê got. Êvarî şeroz layê xwe derxistin got law yên do biraziyê me yî û me tu zehmet û filan û bêvan îsala ku sal me ev girgira xizikê wî û law qesema navê Xwedê me ça bikin. Lo di sibê girgirê çê bibe erad û tirag û dûmanê li erdê rabû êla şerî ez nav şerka keve em ê jî xwe di vîraç ket bes quzê giyan her sê jî bikujin û ji efendimê xwe bêjdatine mê bispêrî yên do. Xezalê jî ket qelpê wê. Xezalê got wê qesema navê Xwedê dorbîna dexderoan li ber çavê xwe datînim li hudûdê çarsale siwar dibim zirxê Dawidî davê nav kêlê li xwe dikim û Kostekê qelmê qelîçê zewalê şamê reholê qetlê lawir kerman davê nav kêlê qolincê xwe. Heyer zir bavê min û ziriyeta xwe xwe berra nav şer derba min ji wan pê vist tu kesî kêr tune yî. Îşê wan bi zir Mihemed û oyendo tune yî. Piştî ku sond xwarin gere sondê wan dewam bi. Efendimê xwe bêjim dibê di wî esnayî de sehera serê sibê xwe berra binya girê kewketa bala xwe dê girîna defê yê. Şivanekî li wê derê bigo şivano guhê go ev êla yendoyê go hay hay. Go ev daweta wî yê go hay hay. Go di her silava li yendo ke bêzir Mihemed gotiyê eger min misade dike bira were û misade nake ez ê werim hey tê bira bi barekî giran bê. Ez ê li ber pezê te bû tişkî pezê te nakim. Divê zir Mihemed yê şivan çû ji yendor go yendo go ha go çend hebe go sê hebe go yekî wanî yekî go alê wî yê wanî tu dibê kole Mehmûd û ê sergir cî zir Mihemed.